Siyasî û leşkerî ya Rojavayê Kurdistanê di sala 2015 de niha jî rojnamevan Hisên Çelebî ji Almanyayê biriya Skypeê digel me de ye. Dema te baş kak Hisên. Rewşa Rojavayê Kurdistanê ji aliyê siyasî serbazî te çawa nirxand di sala 2015 de? Dem baş bi rastî salekî reş ez bijim ser Kurdistana Sûrî derbas bû. Çim çi ji aliyê leşkerî de be, çi ji aliyê mafê mirovan de be, ji aliyê ragihandinê de be ya ji aliyê jiyana mirovan. Vê salê tiştek me dît yanî daya salê ew teqînekê li Qamişlo çêbûn yek ji wana daya vê salê tiştek berî wêna çêbû lê Til Temirê jî komkujîk hat çêbûn. Ew jî di vê meha dawî de bû. Beriya wê na di Eyda Newrozê de komkujîk li Hesîça çêbû. Her wiha derbasbûna dest yanî DAIŞ li gundê Til Temir û birina sivîl hinek sivîl xwe wek dil. Em tiştê me dît jî tiştêk cara yekemîn çêdibe li aliyê me li devera Kurdî çêdibe derbasbûna hêzik Tirk li di gundê Kurdistanê yek ji wana gundê Sermisax kes neçû ne pêşiya wan derneket pêşiya wana û ti tiştek yanî pêşiya wana nekir. Ji aliyê di de ji aliyê mafê mirova de me dî destdirêjî gelekî hat ji aliyê destgeha ku destê xwe îro danî ser zeviyê. Ser gundên Kurda wek me dît li gundê Swêdiyê ku dorpêç bû ku ew gund hinek xelkê wê hinek welatiya hatin girtin ya wêna gundê Kêşkî jî dorpêç bûbû. Dest dirêj. Ev van bûyeran ti vedigerênê çi biraya te? Ew xwe bûyer bi rastî lîste gelekî dirêj û gelekî pir e. Ez vedigerînim ku Kurd îro raya wan e yek e îro Kurd ne heme devera xwe digerînin îro kesek îro bi deverê digerîne bi rastî biryara wî na biryara wan ne ji cam wan a ye heger cam wan a bana me meselen me nedidît destdirêjiya şehîdê Kurdistanê ku digir şehîd di azadiya Şingalê de ketin yanî nerêzî bi rastî Beramberî wa çêbû me dî êrîşa ala Kurdistanê. Ev tişt ji me re dixuya kirin ku ev hêza ser destê xwe danî îro ser qedera xelkê ser erdê bi rastî ti ejenda wê na a kurdî a kurdistanî tin ew bi xwe jî ew wilo dibêjin. Ji alî ragihandinê de bi rastî ji gelek direstêjî li alî rojnamevanan hat kirin. Xwedî meha dawî de girtina du rojnamevan e, sê rojnamevan bi rastî yek ji wan hînê girtî yê. Me dî êrîşên bi rastî ser hinek yanî bîroyên ê partiya çêbûn, me dî qedexekirina hinek qenalên televîzyonî ku li wir karê xwe nekin, me dî jî bi rastî qedexekirina derbasbûna hinek rojnamevan bi rastî li Efrînê. Kak Hisên, ti berpirsyaretiyê tiya kê dibînî di ber van bûyeran de, bi taybet evên hat di vê dawiyê de çêbûyî? Bi rastî gava hêzek xwe dike berpirsyar û dibêje heme tişt dest min û kesîkî jî xwe re qebûl nake wek şirîk ji bo ku deverê pê rêveber bike ew berpirsyar e. Yanî gava ku em bînin îro dibêje em Em kanton in, îro hikûmeta me hene, Partiya PYD bi taybetî ew dibêje hêz a me ye, ewlekarî a me ye, heme tişt dest me de ye, divê heme tişt wek biryarê me bin. Ê gava ku tiştên kêm mayî dikevin meselê me ne tu ew berpirsyar in. Ji ber wek me jî me dît salê hemî derbas bû, yanî nehiştina ku Kurd Partiyê Kurdî ê din bi rastî nehiştina wan ew jî bi rola xwe rabin, Beramberî wê jî rêxistinê rejîmê me dî serok wezîrê rejîmê hat Qamişlo deverên Kurdî de me dîn wezîrên rejîmê êdî me dî Partiya Be'es kongreyê xwe û çalakiyê xwe li deverê Kurdî dike. Yanî ew partî ev partiya PYD şirîkatiya va partiyê dî qebûl nake lê şirîkatiya Partiya Be'es û alîkariya wêna ya biryarê na ser xwe qebûl dike. Wek wek ji me re hat xuyakirin. Kak Hisên yanî rêvebiriya xweser wek ku niha bûye emrekî waqe li ser erdê. Yanî her heqîqet rastî niha li Rojavaya Kurdistanê heye. Ti tenê wê dibînê berpirs. Yanî heger îdarek di demek bi vî rengî de di nav şer de ji aliyekî DAIŞ ji aliyekî rejîm ve ev îdare hatiye çêkirin biraya te îdarek bi vî rengî yanî hetmen divê bê kêmasî bê hemû tiştê wêna kamil bê hemû tiştê wêna bi başî virêbe biçê. Raya te li ser vê yekê çi ya? Na ev tişt ne rast e, çi çi rêvebera li dinyayê heye li ku de kê be, kêmaniyê wê hene. Lê kêmaniyê ge em dibînin gava ku em. Rojane em dijmêrin tiştê çê dibin, rojane tiştê çê dibin, waye nema ne navê wana nema kêmanî navê wana nekarî ye. Bi rastî wek me dît li Parîsê jî yanî êrîş bû, teqîn çêbûn, teqînên terorê çêbûn, hin kesên sivîl bêguneh tê de çûn. Lê li devera me bi rastî wek xuyayê ev tiştê dibe hemî biryar û hemî sîstematîk û hemî plankirî ye. Wek girtina zaroka, wek destê xwe danîna, destdanîna ser Kesê ku penaber dibin mal û milkê wan ji xwe dibin wek ev leşkeriya neçarî wek yanî tu çi bêjî nejimêrin yanî heya giyayê derecakê giyayê astekî ku bavekî xwe dişewitîne ji ber kurê wî na bi zorê birine bavekî dil Kobanî xwe dişewitîne ji ber keça wî birine û nehiştine bibînin birine leşkeriya neçarî. Belê niha hinekî aliyê serbazî em ê hinekî niha me bi aliyê de werin. Lê niha li ser aliyên siyasî tevahî aliyên siyasî li Rojava. Ev pirsgirêkên li Rojavayê Kurdistanê çêdibin tenê tev demê di ber de berpirsyar e yan ENKS'ê jî wek aliyek sereke li Rojava tu wê jî berpirsyar dibînî? Bi rastî tiştek di bala min kişand di vê sala borî ku partîk wek Partiya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya ku ew ti rol û bandora yekcar nema em karin bê ev partî ji yanî jiyana siyasî bi rastî nemaye lê ENKS jî yanî em bêjin nebêjin Bi wê qelsbûna ku çêbûyî biryarê wê jî bi rastî destpêkê de ne ew biryarên xurt bûn ji bo wilo jî me biryarên rast jî distandin ji bo wilo rola rola wê yanî di vê meseleyê de jî di vê astê de jî rola PYD jî hebû ku ev partî qels bibe û rola xwe nelîze. Lê bi rastî tiştê de. Hesen hate got Partî Demokratî Kurdistan wek beşek ji ENKS'ê ti rola wê na di vê demê de nexuyaye. Yanî sedema wê yekê çi ye? Em bêjin niha bêhtir ev dem pêwîstiya wê bi xurtkirina rola partiyan heye. Wilo ye yan na? Rast xebera te yê lê ev partiya ku çêbû ji çar partiya bi rastî bi rengekî pûç û rengekî zeîf çêbû ji ber ev partiya hanê tiştek wane digiyan hevdû ji xeyrî ku serkirdeyê wê hevdû bidin hev û bibin wek serkirdek ji bo vê partiya hanê her yek lê kursiyê xwe û lê Ew ê yanî tiştê xwe li geriya go gi axetiya xwe bi rastî ser Kurda bike ez wilo bi kurmancî bêjim. Lê ev partiya hanê wek dibêjim li gorî pûç bûyî û nemayî lê partiya Yekîtî bi rastî em em bêjin hêvîk dayî xelkê îro em kese hêvîk dayî xelkê ev xwepêşandanê dawî çêbûn li Dirbêsiyê li Qamişlo di li Tirkiyeyê de gêgî çêbûn îro kesayetîn bi rastî rêz û hurmeta em ji war heye îro derketin li ser ser yanî çi ser rakandinê bi ser ew ê bi wek berêz Fesla Yûsif wek berêz Brahîm Biro bi rastî di serkirdeyê serkirdeyê Kurd yanî gelek rêza me ji war heye hêvî dane xelkê hêvîn dane kesên wek me rastî erê piçkî paş ket heya derketina wan a rola xwe lîstin lê îro hêvîk dane me û em hêvî ne ku miletê me xwe li dora wa bigire û îro yanî rolik meztir ji wilo bidin wana ew jî bi rastî tiştê ku dibêjin. Di sala 2016 de birayata wê guhertinek berçav bibe li Rojavayê Kurdistanê tevî niha ev rewşa aloz ku niha milet li wê deverê derbas dibe. Birayatê guhertinên çê bibin heger em bêjin ser astê navdewletî jî di Rojavayê Kurdistanê de. Girê yanî ge girê yanî guhertinê gi çêbin bi rastî wê girêdayê bin bi guhertinê gi li asta nav dewletî çêbin. Beriya sal beriya sal xelas bi kongira Riyad çêbû li wê dê cara yekemîn dewletê cîhanî xwe didin hev gi digên biryarkê dibêjin mesela Sûrî komkujiya gi Sûrî çêdibe nema heya lo çêdibe erê heyana tiştên ser axê me nedîtin tiştên ser xakê me nedîtine lê em bi bi hêvî ne ku tiştên çêbin. Tiştê ku çêbe bi rastî guhertinê çêbin wê ew rola xwe li ser Kurdistana Sûrî jî çêbin lê ji heger mesele wilo bimîne mesele wilo bimîne kes li devera me namîne ji ber astengiyê ku ji miletê re çêdibe yanî ya astekê ku dema dawî ku miletê me ku erda wî na ku genim derdixîne ku petrolê derdixîne serma qefilî ku nema nadî na xale dixwe. Gelek spas, gelek spas ji bo tevlîbûna te di nava nûçeyên me de. Hisên Çelebî rojnamevan ji Elmanyayê biriya Skypeê di gel me de bûyî gelek spas ji bo te.